Plana Peymana Lozanê ya duyem li ser Şingalê, çîroka xweserî û erka pkk, beşê yek. Gelo Îraq ji bo Êzdiyan dojeh e yan jî rizgarî? Di van rojên dawiyê de medyaya pkk bi berdewamî behsa xweseriya Şingalê dike û dibêje ku hikûmeta Bexdayê dikare xweseriyê nas bike. Hêjayê serincrakêşiyê ye ku pêngava pkk ya li ser Şengalê û zexta hêzên wê yên leşkerî li ser herêmê ji aliyê din ve êrêş û zextên aborî û siyasî yên hikûmeta navendî ya Bexdayê li ser Herêma Kurdistanê paralelî dimeşin. Her çend hin derdor hewl didin projeya xweseriya Şengalê wekî pêvajoyek asayî nîşan bidin jî dema ku nirxandina rewşa deverê a jeopolîtîk bê kirin wê bê dîtin ku di bin navê xweseriya Şengalê de hin planên xweternak û veşartî heye. Gelo nêzîkatiya dewleta Iraqê ya li hember Êzidiyan çi ye? Dewleta Iraqê ji roja damezrandina xwe heya îro rê li ber pêvajoyên xirabkirin û jinavbirina Şengalê vekiriye. Beriya her tiştî gelê Şengalê ji sargeha wan ango ji çiyayê Şingalê bi darê zorî derxistin deştê. Li deştê mecal tune bû ku ne çandinî û ne jî ajeldarî xurt bikin. Bi awayekî xwezayî gel ji hêza xweparastin û xwetêrkirinê bêpar bû. Kurdên Êzidî yên Şengalê yên feqîr di serdema Saddam de li dijî Kurdan hatin bikaranîn. Saddam li aliyekê hewl dida Êzidiyan bike Ereb, li aliyê din jî Kurdan li dijî Kurdan darbixe. Welatên Ereb ên wekî Îraq, Lubnan û hin layenên ku li Ermenistanê ne gelek belge amade kirine û îdia dikin ku Êzidî ne Kurd in. Lê Êzidî Kurdên resen in ji ber ku pirtûka wan a pîroz bi Kurdî ye û bi Xwedê re jî bi Kurdî diaxivin. Dewleta Îraqê hewl da ku komeke Êzidiya girêdayî xwe çêbike. Piştî rûxandina rejîma Saddam helwesta hikûmeta navendî ya Bexdayê neguhorî. Êzidî her tim wekî sêwiyên Îraqê mane. Li Îraqê rêzbendî wiha ye, destpêkê erebê şîe, piştre erebên sûnnî, piştre civakên xiristiyan, piştre kurd û herî dawî jî kurdên êzidî tên. Gava mijar dibe kurd, erebên sûnnî û şîe zû li hev dikin û dicivin. Ev rastiyek e ku kurdên êzidî li Rojhilata Navîn wekî ehrîman perest tên dîtin. Yanî kuştina mêran û desteserkirin û firoştina jinan ne tenê zîhniyeteke DAIŞ'ê ye, zîhniyeteke sedsalî ya dewleta Iraqê ye. Iraq di xirabtirîn şêweyê îslamê de dijît. Dev ji olên din berden, heta mezhebên cuda yên heman olê jî hevdu dixeniqînin û heta şîe û sûne bi dirûşma Allahu Ekber serê hev jê dikin. Yekane stargeha ola Êzî li Rojhilata Navîn de Hikûmeta Herêma Kurdistanê ye. Garantiya hebûna fizîkî û nasnameya siyasî ya Êzidiyan îro hebûna Herêma Kurdistanê ye. Dewleta Iraqê hîna jî tiştê ku li ser Êzidiyan hatiye kirin wek jenosayd nas nekiriye. Dewleta Iraqê li hember jenosayda 2014 a li Şengalê pêk hatî xwe ker kir. Ne di dema bûyerê de û ne jî piştî wê tu gav neavêt. Heta niha 14 welat û pêkhateyan bûyerên Şengalê yên sala 2014 wekî jenosayd qebûl kirine. Li aliyê din Parlamentoya Herêma Kurdistanê di cotmeha sala 2019 de sê Tebaxê wekî roja jenosayd qebûl kir. Paşê dîsan Êzidî ji aliyê Herêma Kurdistanê ve hatin parastin û çavdêrkirin. Ofîsa Rizgarkirina Êzidiyan hat vekirin. 94% a jinên Êzidî yên ku hatine rizgarkirin ji aliyê vê saziyê ve hatin rizgarkirin. Êzidiyan piştî jenosaydê xwe li vir bi derfetên Herêma Kurdistanê ve girtin. Iraqê heta niha yek gav neavêtiye. Ji aliya aborî ve jî ji bo Şengalê tu butçe nehatiye terxankirin. Tazmînat ji mexdûran re nehat dayîn. Tişta ku hikûmeta Iraqê kiriye ew e ku milîsiyên Şîe yên Heşda Şe'bî şandin Şengalê û hêzên PKK'ê yê ku navê YBJ'ê bi kar tînin wekî beşek ji Heşda Şe'bî fermî kirin. Erebên ku alîkariya DAIŞ'ê kirine jî li Şingalê bi cih kirine. Di nava helwestekê Iraqê yê wiha de çima pkk bi israr hewl dide Şengalê bi Iraqê ve girê bide? Dojeha gelan Iraq, gelo dewleta Iraqê wê xweseriyê bide Şingalê? Pêşî em bipirsin ka em li rewşa dewleta Iraqê binêrin. Dewleta Iraqê du hefte berê patriyarekî katolîkê kildanî yê Iraqê Louis Rafael Sako ji kar dûr xist. Ji bo biçûkkirina Herêma Kurdistanê têdikoşe. Mafên aborî yên Herêma Kurdistanê najîne. Ev rewş zîhniyeta dewleta Iraqê ye, ne hikûmeta Iraqê ye. Iraq ji bo pêkhateyên cuda dojeh e. Dema ku rewşa Iraqê ev be, Gelo pkk çima Bexda wekî rizgarkerên Şengalê nîşan dide û çima Îraq xweseriyê bide Şengalê? Ji bo veqetandina parçeyekê ji axa Kurdistanê di rastiyê de ev pîlana Mîsaqê Millî li gel Şîe û Erebên din jî heye. Ew jî dixwazin Kerkûk, Şengal û Germiyan, Xaneqîn ji Kurdistanê veqetînin. Armanca wan ew e ku Kurdistan ji desthilatdariya xwe bêpar bimîne. Divê kes xwe nexapîne. Zêhniyeta Iraqê ya Ereb, Şîe ya ku demografiya Kerkûkê guhart û kir Ereb û nehişt cotkar çandiniyê bikin, di bin navê xweseriya Şengalê de dijminatiya Kurdan dike. Armanc ev e tenê Şengalê ji Kurdistanê veqetînin. Li Şengalê şanoya Lozana duyem tê lîstin. Iraq ne di xema Şengalê û ne jî di xema Êzdiyan de ye. Lê çend taybetmendî hene ku Şengal hem ji bo Îranê û hem jî ji bo Tirkiyeyê û hem jî ji bo Iraqê navendekî rakêş e. Yek ji sedema erdnîgarî ye. Ji bo herêma Şîe û Sunnî rêyên wê yên girîng hene. Ew jî xeteke di navbera parçeyên Kurdistanê de ye. Lê mijara din a ku Şengalê girîng dike zeviyên xaza siruştî û neftê ne. Heta niha sê rezervên girîng ên petrolê li vir hatine dîtin. Lêkolîn nîşan dide ku li Şingalê ji bîrên kormor mezintirê bîrên neftê hene. Ew dewlet û rêxistinên dîvelankên wan dewlemendiya Şengalê baş dizanin, loma jî hew qas eleqeder in. Di salên 1920 an de li Lozanê danûstandinên veşartî yên piştî dîtina petrolê li Mûsil û Kerkûkê bû sedema parçebûna Kurdistanê li Lozanê. Îro jî heman şano li ser me tê lîstin. Şanoyên ku îro li Şingalê tê lîstin dewlemendiyên bin erd û projeya veqetandina hinek herêman ji Kurdistanê heger wekî Lozana duyemîn bê navkirin wê ne xelet be. Çawa li Lozanê Kurd wekî beşdarbûy bi rêka Kurdên xayîn hatin erkdarkirin û Kurdistan hemû wisa hat parçekirin û parvekirin. Îro di Lozana duyemîn de jî ev Kurdên cehş yên wekî pkk di navbera Bexda û Şengalê de tên bikaranîn. Raçandina tevnê xiyanetê li Şingalê bi destê pkk tê kirin.